Amaca me hedefa me ber zulma DAIŞ'ê, zulma ser gelê me tê de meşandin şerê xwe bike, berxwedaniyê bo gelê xwe bike û welatê xwe rizgar bike. Bo me parçeyeke Kurdistanê ne her çar parçeyê Kurdistanê esas e. Ve îro jî rojeke gerçekten jî dîrokî ye. Îro 20 Adarê ye. Em bêjin dîrokê de şeva Kavayê Hesinkar ber Dehaq serê xwe rakî ve zulma Asûriya şikandî. Îşev ew şev e wê rojê ve girîng e. Ve cejna Rojhilata Navîn hemişkê. Gelê Rojhilata Navîn serî da gelê Kurd bin zulma Dehaq da, bin zulma Asûriya da xilas bît. Ve em ji vê baweriyê de ne. Yanî em gelê xwe, hêzê xwe û em hevalê xwe jî xwe jî bawer in. Em ê vê zulma DAIŞ'ê ser gelê xwe, ser welatê xwe rakin. Ji zaten hêza DAIŞ'ê nemaye. Hemû kes ji dî Kobaniyê jî bin ketin. Til Hemis, Til Barax jî kete destê me herê dawiyê de. Ve îro em keleka Til Temir in ve nêzî Çiyayê Ebdilezîz bûyne. Bila miletê me evê bawer biketin demeke kun da welatê me dê rizgar be. ئێستا لە شاری تەلتەمر لێرە شەڕێکی پڕ بەهێزە ئێمە لە جەبهەی پێشین ینی شەڕێکین لەگەڵ تیرۆرستانی داعشدا ئێستا ئێمە وەک تابوری سیلاحی گران ئێمە دۆشکەچی لەبرە لێرانە شەڕەکەین ینی شەڕێکی بەهێزە داعش ینی نزیکەی 500 مەتر لە ئێمەوە دوورن هەر ڕۆژ شەڕە و ینی چەند جەنازەی وانش لە دەستی مەدانە ینی شتێکی هێنا ئێمە لێرەوە من بانگ لە گەنجی هەر چوار پارچەی کوردستانەکەم بێن بێنە ناو یەکینەکانی پاراستنی گەل بۆ ئەوەی ینی شەڕکەن لەگەڵ تیرۆرستانی داعشە. 20 رو هی بکم بیدگره دمفزی شر دمفزی شر داره برانبری چتین داعشی. نها دوی دکی ده آرام وان قدر 5 متره هی 405 متره هاتی. چند جار دخوازن ریش بکن بوی گو هیچ سر باجار تلتمر بکن. برخدانی هیچ نیه بگه نه اف دمک دریج قدر هی بکن دخوازن ریش بکن. هر دخوازن بکن تلتمر ده ام ناهرن هندك يعتبر نجم او چند حواله مال وان دان نا او پاش بگریانه هر به هر به وان دادن وان پاش بگریانه نا هیچ که وان قاس نمایی. هر به هر تشکه یعنی. برانبری برخدان یه بگی. برخدان هیزن آسایش هیزن خواپاراستن او. برانبری وان هم اف چتا دشکه یعنی. هر یک شکوله که هاتیه نبلیه. چیرین ji Afganistanê ji Pakistanê dewletê dirin ew hemû hatine vê yekê dixwazin bajarê me dagir bikin. Berqa meraq nekin ew nikarin. Hêza wan jî têrê nake yanî hêza wan têrê nake beramberî YPG bisekinin. Bera hemû gelê me jî bizanibin. Em jî vê yekê de wekî silahê giran em ev şer de em vê yekê de ber xwe didin. Em bang li her çar perçê Kurdistanê xort û keçê Kurda ne tenê Kurd hemû pêkhateyan em Ereb bi Suryan bi hemû pêkhateyên di vê yekê de jiyan dikin. Em bang li wan dikin û tevlî nava refê YPG bibin. Ji ber ku îro hêzekî ku millet biparêzî, bajarê me biparêzî, namûsa me û şerefa me biparêzî ew yanî dervê wê nîne. Em dibînin yani çi serê malbatê me Kurda kirine, malbatê me kirine. Malê me malê millet xera kirine. Vê yekê de gelê me Asurî vê yekê de gelê me Suryanî vê yekê de bi sedan keçê wan revandin yanî. Bera hemû gelê me bizanib yani em hêvînê ciwanê me xort, ciwanê me Kurd keç bê xort bê hemû şiyar bibin îdî bes e yani heya kengî me em razayî bin. Gerek hemû şiyar bibin em bang li wan dikin tevlî nav refê YPG bibin YPG bibin. Xwe dikin silavê xwe ji hemû hêzên YPG.